Zava me yê hawat feyar mawana Bê hewar maya heyer mawa Vatawo pawana Ma asa fereya li ser boyotana. Hay esta yê esta ya mawanê yê hawat feyar mawana Yê wêne zava me yê hawat feyar mawana. Bi çiyayê xwe, bi hebûna xwe her dem bûye ciheke girîng ji bo Kurdan, Cizîra Botan. Mîrê Bedirxan ji vê derbas bûye. Ehmedê Xanê Mem û Zîn li vir nivisandiye. Meleyê Cizîrê rewşenbîrê Kurdan ji vir derbas bûye. Vê heftê em ê Cizîra Botan, Cizîra Rengîn bînin ser ekranê we. Cizîr navçeyeke li ser bajarê Şirnexê ye. Bi navê Cizîra Botan jî tê naskirin. Wekî bajarê Nebê Nûh jî tê binavkirin. Cizîra Botan xwedî dîrokeke ku pir demjimêr e. Avabûna wê ta dema Sumeriyan û beriya wê demê ve diçe. Ji Hûrî û Mîtaniyan re navendî kiriye. Ji wê demê pê de êdî ku Başûrê Rojavayê Kurdistanê jî di nav de wekî herêma Botanê hate binavkirin. Di derbarê dîroka Mezopotamyayê de pirtûka herî kevn ya Herodotê, dîsa pirtûka bi navê Vejîna Dehezaran. Her wisa di hemî pirtûkên olî de behsa Mezopotamyayê tê kirin. Li gorî vekolînan tê gotin ku Cizîr bajarê herî kevnarê ye. Berê temaşevanê ja hûn zanin Cizîr bajarekê gelekê qedîm e û gelekê bi dewlemend e. Ji bo Kurdan cihekê wisa bûye. Gelek hikûmdarê Kurd li vê dera jiyane û li vê dera hikûmdariyê kirine. Dema ku hikûmdariyê kirine jî du xwe şopên bi vî rengî hiştine. Cihê ku min paş min dibînin wekî mala Tajin tê binavkirin lê gelek kes jî dibêje mala Mir Bedirxan e. Bedirxanê ku hikûmdariyê geleke dem li Cizîrê kiriye û geleke bi nav û deng e Mîr Bedirxan. Ji xwe tornê wî jî nas dikin Celalet Bedirxan gelek kes tornê wî ye û ji bo Kurdan gelek tiştê qedîm kirine. Ev yek mala wî ye. Mala Mîr Bedirxan e Mîrê Botanê tê binavkirin. Di serdema xwe de ji xwe avahiyekê bi rengî ava kiriye li ser bedenê cih digire. Lê kî hatiye tişteke li vê tiştê zêde kiriye ji ber ku hinek çavkanî dibêjin na ne cihê wî ye. Lê em dikarin bibêjin ku ev mala Mîr Bedirxan e. Bi sê qatan vê cih digire. Li jor hûn balkona wî dibînin ku li çema Dicleyê dinere li kêleka rexê çemê Dicleyê hatiye avakirin mala Bedirxan û cihekê geleke xweş e. Bedirxaniyan her dem mafê Kurdan parastine, mafê Kurdan hanîtine ziman li hemberî Osmaniyan geleke tekoşîneke mezin kirine. Ji ber vê yekê jî ji Cizîrê sirgunê Stenbolê sirgunê geleke bajara hatine kirin lê dev ji tekoşîna xwe bernedane. Her dem mafê Kurdan û heqê Kurdan parastine. Celalet Bedirxan jî ji wan yekê ku ji bo Kurdan gelek berhemê wî nehêja ye û alfabeya Kurdî jî hûn zan wî ava kiriye. Ev der jî em dikarin bibêjin warê Bedirxana ye. Em niha jî li hember Birca Belek in. Birca Belek tê binavkirin ji ber ku bi kevirê reş û spî hatiye avakirin hûn dibînin. Rêzek spî ye, rêjeke reş e. Li ser Bedena Cizîrê ye. Li ser keleha Cizîrê ye ev birc yek ji wan bircan e û birca herî tê zanîn ev birc e. Ji ber ku bi kevirên reş û spî hatiye avakirin wekî birca belek tê binavkirin. Beriya mîladê ev der hatiye avakirin. Lê nayê zanîn di çi wextî de ji aliyekî ve hatiye avakirin. Her wiha ev birceke lê beden jê berdewam dike heta bi vê aliyê ve diçe. Dema ku hûn bi vê aliyê ve bimeşin Hûn ê bibînin ku li ser çemê Dicleyê jî hinek şopên bedenê heye. Me got ev şop ji bo çi ye? Hevalan got ku kesê ku li vê dera dijîn anîn ziman dibêjin ev şopên ku ser ji aliyê bedenê hinek perçê bedenê dibêjin wekî cihê ku keştî lê bisekine hatiye avakirin ji ber ku li ser riya Îpekê Cizîr. Ji ber keştî li vê derbas dibe derin û tên. Serdestê wê wextê ê ku li Cizîrê hikûmdariyê kirine keştiya li vê derê didin sekinandin li ser çemê Dicleyê bi saya vî bedenê û ji wan vergî ango baç digirin di wê serdemê de. Dema ku hûn hatin û lê van tiştên ku li dû bedenê maye li ser piya maye hûn dikarin di nava çemê Dicleyê de jî bibînin. Berî temaşevanê hêja gera me ya li Cizîra Botan berdewam dike. Em ji bo we Cizîra Botan gav bi gav digerin. Niha jî em li kêleka Qeleya Cizîrê ne. Hevalekê hêja ye Eyûp behsa Qeleya Cizîrê dike ji ber ku dîroka wê geleke têr û tije ye. Yani têr nake ku ez xal bikim ji bo wê me Eyûp anî ew ji me re behsa Qeleya Cizîrê bike. Ne wisa Eyûp? Eynî wisa. Yani va em li wir Kela Cizîrê ne. Belê. Ber deriyê wê kê şêran e. Qela Cizîrê pîşiya mîleta 2300 de hatiye avakirin. Beriya mîladê. Beriya mîladê. Ew qas kevn e. Ew qas kevn e. Wî çaxê gotî împarator hebî. Wî çaxê de dijî tê avakirin. Qela Cizîrê dijî sê qat hatiye avakirin. Çi xwest emrê wê heye em bibêjin? Emrê wê gelek pir heye. Yani no min dikar pişkê hesab bike. Newlo. Şimdi milatê heta no gelek wextekî dirêj heye. Vê derê gelek dewleta me de hikûmdarlik kirine. Em jî yê nav Kurda de hatî naskirin mala Bedîrxan e, malbetê Bedîrxanî ya va de gelek emir kirine. Bir de li kêleka çem jî hatiye avakirin. Em ê temaşevanê xwe re bibêjin. Ev çema Dicleyê li kêleka wî qeleya Cizîrê em dibînin. Ji bo parastinê ber Ewa çeme dice ava kirine. Ew jî ça dijmin bête vê dê parastina qele rehetir bikarin ew ê dibikin mînka. Tu kes nekar bide dibite. Rehetir dibi. Yanî wek setik quruneqlê hate çêkirin ji ber wê yekê. En ho jî em fekê wir du şêrê me hene. Ew her du şêr jî ji dîrokê heta no her zeman her zeman ji bo quwetê. Yanî ez Quweta me heye ji ber wê yekê yanî însanan bê tê vê de wê quwetê bibîne ji bona wê yekê du şêr ser hatine avakirin. Li ser derî du şêr heye. Ew şêr jî ji bo quwetê yanî ez quweta me heye yê xwe min bila ewa de hebe ji bona wê yekê. Ev derî qelê ye ku em derbas dibin ne wisa? Du derê Cizîrê hene yek jî alê mexbere heye. Ji bona wê yekê em bijî ev dera anî jî no qesra Mîr Tajdîn jê re dijî. Mîr Tajdîn ew jî di 1720 çaxê hatiye ava dikirin. Wî çaxê de em dikar bijîne. Gelekî qesrekî kevn e. Qesrekî gelek kevn e wê dina. Ew jî wek birca belek kuçê wê yê girîşê jî yê ber derê mû bijî kemera wê hem reş hem spî anî berê gido. Em ev kuçe hene. Eynî wek birca belek. Reş û spî. Reş û spî. Çima reş û spî? Navê xwe ji wû disîn. Yani reş û spî zemankê dijin evê de kulî tahtan mêrê. Ji ber wê yekê çav dîtin neydin natan ber wa. Ji bona wê yekê dije ava kirin ev. Gelek dewlemend hem rast bibêjin. Bê temaşevan hêja ev jê ku em dibînin qesra ev qesra Tajdîn e lê li cihê ku em meşin heta niha jî bedena Cizîrê em dibêjin wisa keleha Cizîrê ye. Ji wir dest pê dike heta vê aliyê keleh berdewam dike piçek hilweşiyaye piçek bi demê re hilweşiyabe jî hê jî li ser piyaye hê jî hebûna wî em dibînin lê ji ber bêxwedîtiyê hinek hilweşiye ji ber ku restorasyonê wî niha berdewam dike nû dest pê kiriye heta ku xelas bibe divê demeke wext bigire. Lê ger hûn bên hatin vê dera, hatin Cizîrê hûn dixwazin Cizîra Botan bigerin, biya me ji vê dest pê bikin. Newsa li ji keleha Cizîrê dest pê bikin. Li kêleka çema Dîcleyê ye. Ji vê dest pê bikin gera xwe heta vê aliyê hûn dikarin berdewam bikin. Her wiha Qesra Belek jî hûn dikarin di vê dera bibînin. Vê temaşevan hêja niha jî em li sûka navdar. ya Cizîrê ne jêr dibêjin Sûka Safara ne wisa Sûka Safara yê navê wî. Çarşiya navdar ya Cizîrê ye sûkekê gelekê navdar e. Li vê derê hûn karin tiştên ku bi Cizîrê ve girêdayî yan tiştên ku Cizîrê pênase dikin hûn karin bibînin. Ji wan yek jî biya me ev tişt e ji ber ku van parçeyên ku em van dikanan dibînin Cizîrê dikirin û dawetan de li xwe dikin ji ber ku dawetê Cizîrê geleke mezin e û kesê ku van cila dikirin jî geleke pir in taybet jin van cilan dipejirînin û dixwazin geleke xweşik bibin di dawetan de ji ber vê yekê jî tên jinên Cizîrî li van dikanan van cilan dikirin ji xwe didirûn. Dema ku hûn di navenda çarşiyê rê digirin tiştên ku di mitbaxan de tê bikaranîn jî li vê dera tê dîtin gelek e û geleke kevnarê wan a. Li sûka Cizîrê tiştê bi vî rengî hejmara wan gelek zêde. Vê temaşevanê hêja gera me ya li bajarê Cizîrê berdewam dike. Cizîra Botan, Cizîra Rengîn em tînin ser ekranê we. Dema ku hûn Cizîrê geriyan hûn ê rastê destaneke hêja, destaneke bi nav û dengê Ehmedê Xanê bên. Ji ber ku tirba Melê Mem û Zîn li Cizîrê ye, li hemberî me ye. Ehmedê Xanê vê destanê nivîsandiye di pirtûka xwe ya hêja Dîvanê de cih daye vê destanê û ji wê rojê heta roja me îro jî bi vegotina Kurdan heta îro hatiye. Dema kesek ku tê Cizîrê taybet tê serdana gora Mem û Zîn dike. Hûn dizanin Mem û Zîn bi evîna xwe di nava Kurdan de deng vedane ji ber ku tu carî negihiştine hevdu. Mîrê Botan dema ku li Cizîrê serdestiyê dike keçek keçek wî yê hêja gelekî xweşik e. Jêr dibêjin Zîn. Mem heye ew jî kurekê hêja kurekê gelek qeşeng e û dilê her diya jî dikeve hevdu û dixwazin evîna xwe bi rêve bibin. Lê keseke heye ku nay li her du evîndar bigihêje hev. Ji wî re dibêjin Beko Ewan. Beko Ewan tu carî nayêle ku Mem û Zîn bigihêje hevdu. Ji bo negihêjin hevdu jî çi ji destê wî tê dike. Ehmedê Xanê bi vê şeklê behsa evîna Mem û Zîn dike. Van her du ciwan ji ber ku ew qas hevdu hez dikin û Mîrê Botan jî vê tiştê dizane be ku ewan be ku ewantiya xwe dike û nayêle ku van her du evîndar bigihêjin hevdu di wê serdemê de. Piştî ku her du evîndar nikarin bigihêjin hevdu, Mem davêjin zindanê, Zîn jî dibêje ku qey Mem jiyana xwe ji dest daye. Ew xwe dikuje û davêje çemê Dîcleyê. Mem jî piştê ku dibîne ku Zîn xwe kuştiye, ew jî davêje jiyana xwe tîne û her du kes ne li ser axê, li bin axê digihêjin hevdu, hûn dibînin. Çîroka wan ji roja wê serdemê heta roja me ya îro tê û mixabin ku ew her du kes di bin axê de gihîştine hevdu, wek hûn jî dibînin li vê derê di vê gorê de radizên. Beko ewan ku beko ewantiya xwe kir û nehişt her du evîndar bigihêjin hevdu. Zîn dema ku dawiyê jiyana xwe tîne tişteke dinivîsîne û dibêje bi beko ewan em bû aşiqa me evîna me bilind bû bira ew jî li cem me raze. Gora beko ewan jî li paş wan her duya radize û cîh dane beko ewan jî ji ber ku evîna wan bi beko ewan bûye evîn. Em niha li Cizîrê li ber deriyê Medreseya Sor in temaşevanên hêja. Medreseya Sor ku Melê Cizîr li vê derê dîvana xwe nivisandiye. Em niha li ber wê medreseyê ne. Ev medrese ka kerem kirin ji we re bibêjim di 1580 de ji aliyê Şerefê Bitlîsî ve hatiye avakirin. Ji wê rojê heta niha jî hûn dibînin hebûna xwe diparêze. Warê Melê Cizîrê ye ev temaşevan hêja. Melê Cizîrî alimeke kurd e. Nivîskareke hêja ye, klasîkên kurd e. Cizîrî li vê derê di van odeyan de dîvana xwe ya hêja ku ji bo kurdan geleke taybet e nivisandiye. Ji bo kurdan jî ciheke wareke wekî pîroz em mirov dikare bibêje ev medrese. Medreseya sor tê binavkirin. Çima dibêjim medreseya sor? Her wiha ji ber bi kevirên sor hatiye çêkirin û lêkirin wekî medreseya sor hatiye binavkirin. Ev medrese taybetmendiya xwe gelek kes dibêje mîmariya xwe ji Îranê girtiye. Ji ber ku vî mîmariyê em li Kurdistanê li gelek ca nabînin. Ji Îranê dikarin van mîmariyê bi vî rengî hatiye çêkirin mirov dikare bibîne. Me vî çefî hat havê serê xwe ji ber ku wekî cihê pîroz di ola Îslamê de tê binavkirin. Kesên dikeve vê dira jî serê xwe digirin. Ji bo li hember olê bi hurmet bin, bi rêzdar bin, serê xwe digirin û dikevin vê medreseyê. Ji ber vê yekê jî me ji serê xwe girt û em niha li vê baxçeyê digerin. Bi rastî jî cihê ku Meleyê Cizîrî dîvana xwe nivisandiye, cihê ku Meleyê Cizîrî li vê dereyê xwendekara gihandiye mirov digere, hem mirov geleke dilşad dibe û mirov Cizîrê dibîne ku çiqas bajareke qedîm e. Gere me ya li Medreseya Sor berdewam dike, niha jî em li odeya Goranê. Gelek kes li vê derê hatiye definkirin, gelek mîrên Botanê, gelek mîrên Cizîrê li vê odeyê hatiye definkirin, ji ber wê yekê jî weke odeya Goran tê binavkirin, di hundirê Medreseya Sor de ye. Hûn niha goreke li vê derê dibînin. Lê di binê vê odeyê de bi rastî gor hene. Ev gora ku hûn dibînin vala ye. Ji bo kesên ku derû tê li medreseyê dua bikin, ji bo kesên ku jiyana xwe cezayê dua bikin, li vê derê bi vê şeklê goreke hatiye danîn. Lê hundirê gorê vala ye. Di binê vira de, di binê vê odeyê de ku niha em ê piştê vê wî jî bînin ser ekranê we. Kesên ku jiyana xwe cezayê Melê Cizîrî, Mîrên Botanê, Mîrên Cizîrê ku jiyana xwe cezane, Li vê derê hatine definkirin dibêjin em ê wan gorê wan jî bînin ser ekranê we ya ji bo serdanê ku serdê tên vê dera û serdana vê derê dikin ev der e. Tên li vê dera ji bo kesên ku li vê axê ket dane, jiyana xwe ji dest dane, dua dikin û ji Xwedê ji bo wan duayê xwe tînin ziman. Niha jî em li ber deriyê tirba Meleyê Cizîrê ne. Ne tenê Meleyê Cizîrê her wiha Mîrê Botanê ku li vê dere hikûmdariyê kirine. Jiyana xwe ji dest daye li vê derê di hundirê vê odeyê de wekî tirbekî ji wan hatiye çêkirin û hemû jî li vê odeyê de di binê medreseya sor de hatine definkirin. Tê gotin tirba Meleyê Cizîrê jî di vir de ye, di vê gorê de hatiye definkirin. Gelek mîrê Botanê jî li vir hatine definkirin lê navê wan nayê zanîn. Ji ber ku hemû jî bi kevir e lê bi çi navî hatiye definkirin nayê zanîn ji ber vê yekê jî. Wekî oda goran tê binavkirin lê em dikarin bibêjin ku tirba Ezîz, tirba rewşenbîrê Kurd Meleyê Cizîrî di vê odê de ye. Tevaşevanê hêja ev der mizgefta Nuh e, tirbeya Nuh jî li vê dera cih digire li keleka me gora Nuh pêxemberê ye. Divê tevî hûn zanin ji xwe turbeya Nuh li vê diratiyê danîn. Çima? Dibêjin dema ku tofana Nuh rabûye, tofanek rabûye, Nuh pêxember ketiye keştiyekê û tiştê ku ji bo wan pêwîst e hemî kirî wî keştiyê. Ji heywanan bigirin heta tiştê xwarinê giş kiriye hundirê wî keştiyê û ji ber ku tofan rabûye, rabûye ev keştî danî kiriye ser çiyayê Cûdiyê. Piştî ku tofan rawestiya sekiniyê jî ew keştî hatiye xwarê û li cîhanê belav bûye. Piştî wî jiyan careke din dest pê kiriye. Piştî wî Nuh pêxember jiyana xwe ji dest dide tê li Cizîrê tê definkirin, li vê derê tê definkirin. Li kêleka min jî tirbeya wî cih digire. Li cihê ku hatiye definkirin jî mizgeftek hatiye avakirin, jê re dibêjin Mizgefta Nuh pêxember. Niha jî em li ciheke geleke xweş rûniştine temaşevanê jar li Cizîrê. Li Cizîrê nêzîkî 12 kîlometre dûr e ev cih. Di dawiya heftê de ji bo Cizîriyan cihê serdanê û cihê behvedanê ye vê dera. Jê re dibêjin qesrîk. Wekî cihekê ku mirov hem seyranê bike, hem xwarinê xwe bixwe, hem jî behna xwe vede ciheke gelekî xweş e. Û gelek Cizîrî di dawiya heftê de tên vê dera û li vê dera hem xwarinan dixwin û hem jî vî dîmenê xweş temaşe dikin û li vê dera rûdinin. Me jî wiha kir em hatin Cizîrê. Dema ku em geriyan me serdana vê derê jî kir. Em hatin li qasrikê rûniştin li ser baneke ku hinek ji erdê bilindtir e û li kêleka çema Dicleyê ye cî hatiye veqetandin. Em li vê dera rûniştin û hem xwarinê ku hatî ber me em ê tam bikin hem jî vê kêleka manzaraya xweş rûniştin û em ê xwarina xwe bixwin. Niha em li vê dera rûniştine derdora me gelek malbat hene ew jî hatine hem bêhna xwe vedidin hem jî dawiya Heftê xwe li vê dera derbas dikin. Cizîrî de tişteke wisa ye temaşevan hêja. Hem Cizîrî dawiya heftê gelek ji wan kar nakin. Ji ger û seyranê gelekê hez dike Cizîrî. Ji ber vê yekê jî dema hûn dema li Cizîrê geriyan û dawiya heftê be hûn dikarin li her derê li her ciya ku av derbas dibe ango şênayeke hebe di vê serdemê de hûn dibînin ku hem tatîla xwe dikin, bêhna xwe vedidin û seyranê dike gel. Me ji rastî jî dîmeneke wisa li Cizîrê dî. Niha xwarinên li Qasrîkê em rûniştine ji ber ku xwarinên navdarê Cizîrê em nikarin bînin ser ekranê we. Lê dema hûn hatin vê dira hûn ê van xwarina bibînin li Qasrîkê. Hem mesiyeke ku ji çema Dîcleyê ji ava spî tê vê dira û li vê tê çêkirin. Em dikarin bibînin li vê derê. Ev mesî li vê tê çêkirin û gelê tê vê dira te serdana vê derê dike vê mesiyê dixwe. Her wiha ger hûn bixwazin goşt bixwin û masî hez nakin alternatîfekê din jî heye û goşt li vê dera gelek xweş tê çêkirin û hûn karin li vê vê jî tam bikin. Dema hûn hatin vê dera jî hem seletê wê jî gelekî xweş e û bi tam e û hûn dikarin kêleka çem jî çayeke vebixwin. Bi rastî hewa niha gelekî xweş e. Hinek germayî şikiyayê li vê dera lê dema ku Havîn be, germahiya vê dera geleke zêde ye û kesên serdana vê derê dikin hejmara wan jî bêtir zêdetir dibe. Niha tam mevsima wî ye, tam ji bo gerê mirov dikare bibêje wexta wî ye. Kula xule kulekê girane binê li mala la la dergevanî çawa şêx kumanê min ê birine Wele derî li ber dadane meftek la li ber deranîn. Ay way were way were lê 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 la tu malê min î la. Gera me ya li Cizîra Botan gav bi gav berdewam dike. Em Cizîra Botan, Cizîra Rengîn tînin ser ekranê we. Dema ku li Cizîrê geriya me gotibû hûn ê dengê hêja yê dengbêjan Ji dilê xwe hîs bikin ji ber ku Botanê dema ku mirov behsa Botanê dike bê dengbêjî ger nabe. Em jî niha dengbêjeke hêja mamoste Mihyedîn li kêleka me ye wê di nava çiyayên Gabarê de ku em cihekê gelekî xweş rûniştine ew ê straneke dengbêjeke hêja ji me re bibêje. Mamoste Mihyedîn tu kîja dengbêjeke hêja ji me re bibêjina? Ay hay hay Weyle mi galê daye germa havînê ye Weyle bayê zivistinê sirê wê sermayê baba Hey dinyayê pîç û betalê ye Ax kes ra nemayê dinyayê wey Hey dila xirabo ya û ez evdalê xwe de çendikî pîr û kal bîme ye Ax lê belê dilê xirab qet pîr nabe Xay. Saet xweş malê ve mamoste gelek straneke hêja bi mala we ava. Qas dengê xweş ê dengbêjê botan heye ji ber çi ye gelo? Zeve ji ber çiyayê gabarê ye ava wê xwezayê wê ji ber çi ye ew qas? Rastî jî dema behsa gabar tê kirin hem xwezaya wê em bijî hem gewê tî de hem hewayê wê cuda ye. Yanî bare tu tevahî cîhanê bigerî qirka em bijî dengbêjiyê li botan hatiye dîtin. Yanî em bijî tişta min bihîstî êkê fransî êkê nivîskarê we gere qirka dengbêjiyê li Botanê dîtke. Ji ber vê qasê jî em jî dema em bijî Botan yan Gabar taybetî çiyayê Gabar xwezaya wê em bijî avên wê fîkê wê yanî gewayê wê te çi tişt bivê tî de heye. Tu dewlemendiya em bijî li Gabar de heyî û tama fîkê wê û her tiştê wê jî cuda ye şiyê hemî derê. Ez ji bandora xwe li qirika dengbêjiyan jî dike ne wisa yan teqez divê bandora wê heye. Miheqeq te bivê nevê em bijî heger yanî meselem wextê tu derkevî çiya ew bi xwe xwezayî te Yanî xwe te didi gotin. Em ji hêvê dikin ku temaşevan ji xwe karin bibêjin ku êdî em karin li dengbêja xwe derbikevin û divê her kurdek wek peywirek li dengbêjiyê xwe derbikeve. Ka em bi dengbêjeke hêja straneke xweş em ji we bigirin car dawî. Çawa şêx ku malê min ê birine lê ye Wele derî li ber dadane meftek la li ber deranîn. Ay way were way were lê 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 la tu malê min î lo xay. Way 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 min got kevgîra kevgîrê navê gabarê û de çawa reba tavê ji erde cela tav ji ser guhî kele lê lê navê bedarê min got şev nesta şêxi ku malê min xweş bîne lê Weyle vama ser sing û beranê la evê yarê Ay vay vere vay vere vay vere lê Bi çûna rojê re bi dengê hêja yê dengbêjan em ji bajarê herî kevn yê Mezopotamyê xatir dixwazin û berê xwe didin bajareke din.